Penceşêr yek ji wan nexweşiyên metirsîdar e ku dikeve laşê mirov û cihê xwe digire bê ku nexweş hest pê bike ta ew nexweşî lê giran dibe. Gelek corên penceşêrê hene mîna penceşêra xwînê û mejî û her endamekî laşê mirov eger heye raserî wê nexweşiyê be. Ji aliyê derûnî ve jî bandora wê nexweşiyê li ser wan nexweşan heye bi taybet ku tevî êş û azarên çareseriya wê nexweşiyê ta niha nîne û egera mirinê di her demekî de li pêş çavên nexweş e. Nêçîrvan ciwanekî di bihariya xortaniya xwe de li kampa Qoşteba ya li ser parêzgeha Hewlêrê dimîne ku yek ji wan kesên nexweşê penceşêrê ye û behsa rewşa xwe dike û dibêje xewê şeva ji bo min bi hesret bû. Ev teqrîba çar heyva ye ez nexweş ha û ew min emelî jî çêkir ew jî teqrîba çar heyva berî çar heyva a îstîsal bû îstîsal werim a û me fehs kir deket werim xebîs a mutabaa jî re lazim bû bi rastî a ez niha îlaca xwe li muşteşfa Rizgarî dibim a qismê ewrama a dirzê kîmyawî ne bi rastî ew mo gelekî bi watîşê bi rastî. Ciraha ewil ez gelekî pê êşam a cismê min tehemul nedikir hemû peqî hemû bû deq û pora min weşa rastî zehmet bû yanî manewîyen vê miho yanî alîkariya nefsa xwe bikî yanî miho manewîyen alîkariya bi xwe re nekî kes nikarî alîkariya min bikî yanî îlac ev nexweşî yanî yanî serê not manewîyen miho vê îlaca xwe bikî. Malbatên wan nexweşên penceşêrê gelek zehmetiya dikişênin dema ku dibînin endamekî mala wan wekî mûmê tê bihojandin û roj bi roj temenê wan ber bi dawî ve tîne. Serbarê astengiyên aborî bi taybet piştî rewşa penaberiyê ku hewl didin hin rêxistinên mafê mirovan alîkariyê ji wan re pêşkêş kin. Bi xwedê ji aliyê munezema ve kesî alîkariya me nekin munezema ve. Yanî me muhawela wa jî kir û çûne cem UN jî û çûne cem munezemayê dî jî û çûne cem munezemê munezema Qendîl jî bi xwedê ti alîkariya me nekirina. Heta niha haliyen ti alîkariya me nekirina. Ti ji me tiştek me re neqandimandina. Ehlê me hebûn texsîr nekirin camê re bi xwedê alîkariya me kirin ne ku alîkarî me nekir. Lê ji aliyê munezema ve bi xwedê kes munezema alîkarî me nekir. Ji ber rewşa ewlehî ya metirsîdar û birîna riya hatin û çûna Şama paytexta Sûriyê gelek asteng û metirsiyên wê yekê peyda dibin. Lewra hin kesên berê xwe dane Herêma Kurdistanê ji bo çareseriya nexweşiyê xwe bikin. Piştî xisa piştî isbuekî derket em hatine vê derê gola ne baş ya ne baş e. Wala yanî derziya hebê li vê derê em yanî didine me bes tişta nebê em ji derve dikirin. Em têne vê derê. Xwedê elhamdulillah ti işkaliyat nîye û ti ferq nîye û elhamdulillah weke gotî em têne vê derê elhamdulillah gelekî îhtîmama we heye û paqijî heye. Yanî gelek ehlê Rojava bi xwe têne vê derê li ino teyare ye, teyare nîne û bi dest wan nakeve û li wê derê jî cih nîne. Yanî çûne wê derê mane ser dorê heta 15 roje cih yanî textek negihaye wan e. Em têne vê derê, em jî dibêjin li vê derê li vê derê ji me re ya wextê derkevê baş e yanî baştir e. Hikûmeta Herêma Kurdistanê jî ji aliyê xwe ve hemû deriyên nexweşxaneyên xwe vekirine ji bo pêşwaziya nexweşan û peydakirina dermanan. Nexweşanê ke serdan wan dikin ba bilên li bira Kurdekan ke li Rojava tên. Ême li nizîk li salî 2013 ta 2017 nizîkê li 400 nexweş ziyatır bûa ke serdaniyan kردîne û ke fayliyan bo kirawe ke li nexweşxane mayte. Herwiha jimareyek tirî heye ke bes tenha serdaniyan kردîye û derçûne çareserman bo kردîne ewanij nizîkê 400 heta 500 nexweşî tir debî. Bi zewanê ke fayliyan bo kirawe û ke li nexweşxane xewtûne çareserî bilê dirêjxayeniyan bo kirawe nizîkê 400 debin. Tenha salî par 2017 nizîkey 56 nexweşî pavlên bira Kurdekan li Rojava hatin. Ewane ke dên پشکنینیان بۆ دەکرێت پاش ئەوەی کە نەخۆشەکەیان دیاری دەکرێت جار نەخۆشەکە گەڕایتەوە با بڵێن ڕۆژئاواش دەرمانمان دایتێ بۆی مانگەک دوو مانگ کە هەتا بتوانێت لەوێ چارەسەرەکەی بکات. پەنجەشێر یەک ji wan nexweşiyên giran e û bandoreke xirab li ser jiyana mirovan dike û tenha pizîşkên pispor nikarîne vê nexweşiyê çareser bikin û derman jê re bibînin. Lê belê karîne gelek êş û derdên wê kêm bikin û hin corên wê nexweşiyê jî çareser bikin.